دم باش هوالن هجا دوی گندی بچوک یه بناوه ابو جراده یا گول نافچیا دربسی دکوه دنگک روشنبیری هات دنیای که دخواست به پیو و گوتنان جبو پارستنا مروان و ناسنامه بکار بینه. او جی علی کولویه. او کسی نویسکار و پارێزەرێک کۆ زمانê mafnasiyê û nivîsandinê bi hev re girt. Elî Kolo di malekê de mezin bûye ku malbatek xwe ji bo netewiyê xebitand. Ew kurê girtiyê berê Abdullah Hacî Mihemed Kolo ye. Bavê Elî Kolo di sala 1995 de hat girtin ji ber belavkirina daxuyaniyek ji aliyê Partiyekî Kurdî wî belav kir. Ku di vê daxuyandinê de daxwaz bo Kurdên bênasname ji bo careke din nasname were dayên. Piştî dawiya zindankirinê ew bi hês zêdetir vegeriya û bi hevalên xwe re karê xwe berdewam kir. Heta ku çû ber dilovaniya xwe. Di vê malbata welatparêz de çavên Elî Kolo vekirin li ser çîrokan û jiyana sade ya gelê xwe. Ew jî her şev û rojê di dilê xwe de ronahiyê dide dîrokê. Elî Abdullah Kolo li Rojavayê Kurdistan di sala 1980 de hatiye dinyayê. Li zanîngeha Şamê xwend û di sala 2002 de parêzerî wergirt. Di navbera salên 2006 heta 2013 de parêzerî kir. Her wisa ew ji yekem ciwanên ku li dijî zordariya malbata Esed rabû bi hevalên xwe re. Lê piştî ku ew ji hêla ewlekariya Sûriyê hat şopandin û ewlehî nema, ew bi dilekî xemgîn berê xwe da derveyê welat û bi dawî li Almanyayê rawestibû. Elî Kolo bi gotûbêjên xwe bi kesên navdar di warê çandî û civakî de nas bû. Ew li rûpelê giştî de dîroka gund û bajarên Kurdî de nivîsandin û gotûbêjên bi malbatên wan re dike. Herçend ku ew bi parêzeriyê mijûl bû, lê pênûsa wî hergav bi nivîsandinê û lêkolînê re heye. Di lêkolînên xwe de ew dîroka Kurdan nîşan dide. Elî Kolo dibêje, nivîsandin di demekî tirsê de hêzdar û rastir e. Welatê min dîrokek ji xwînê, kêf û xweşî nedîr vêjî. Herdem bin destî, xemgîn û mestî, kuştin û lêdan lê kes napirsî. Mehebat xistin bin ar û hessin, qadî jî kuştin, zulma xwe hiştin. Ameda paytext hiştin bin agir, hepsî şewitîn dijmin weke gur. Helbesta wî biçin ya got bi erebî dinazkirin irhelû di sala 2007 ya bi navê hemû êşin gelê me nîşan dide. Yekem berhem sala 2014 bû Pirtûka Pendên Kurdî. Di sala 2015 de romana yekem a xwe zindan ya got bi erebî dinazkirin Elsecîn belav kir. Ku di wê de êş û derdê hemû Sûriyan bi taybetî jî Kurdan ku ol dibe sedem di nav milletan de. Piştî wê di sala 2018 de romana Şoreşa bin Axkirî ya got bi erebî dinazkirin El-Thewretul Mew'ûde ku di wê de guherînên dijwar yên şerê Sûriyê hate tomarkirin. Di sala 2019 de romana Ezman evînê dike yan ya got bi erebî dinazkirin El-Semâ'u tumtiru Ishqan belav kir. Her wisa di sala 2018 de bi hevkariya mamostegeriyan Seyro re pirtûkek li ser gotinên şingalê yên berê weşand ku girêdana xwe bi çanda civaka xwe daxuyaniyê dike. Elî Kolo dibêje,
ji malbat û hevalan dûr bûm ji bo wê ew tiştekî neşêrîne. Lê rewş dema wê wisa bû ku bi xwestekê di derveyê welat de jiyana xwe didomînim. Erê Helîkolo li derveyê welat dijî lê hertim bala wî li ser welat e. Di dawiyê de em spasiya we dikin û hêviya serkeftinê ji we re dixwazin. Digel silavê min ez Soz Eynedîn.